Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja. Îro 13 Hezîranê 2025 în. Li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Em ê nûçeyan di nava rojê de pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apoyê. Dayikên sê jinên li Silopyayê hatine şehîdkirin. Divê Abdullah Öcalan azad bibe. Dayika Sewe Demir, Sakine Demir, bal kişand ser banga Abdullah Öcalan û got, Banga Birêz Öcalan di cihî de ye û hemû dinyayê lê qebûl kiriye. Heta ku dewlet gavan navêje, heta Birêz Abdullah Öcalan ji hêla fîzîkî ve azad nebe û heta deriyên girtingehan neyên vekirin, em ê tekoşînê xwe bidomînin. Dayika Pakize Nahîr Behiya Nahîr jî got ku em bang rêber em banga Rêber Apo wek banga sedsalê dibînin. Kurd we destên hev bigirin û pêvajoyê ser bixin. Em naxwazin zirar bigihîje tu kesî. Banga me ji bo Bahçelê ew e ku divê gavên pêwîst bavêjin. Behiya Nahîr got ku ax axa Kurdan e. Çiyayên me kirin çolistan. Dar li vê xakê nehiştin. Kaniyên me ziwa kirin. Qadên me yên jiyanê tune kirin. Gundên me tune kirin. Ew li dijî me ew ew jî li dijî me heqeret in. Divê ciwan û dayik dest bidin hev û aştiyê bînin. Dayika Fatma Uyar Hatice Uyar jî got, Banga Abdullah Öcalan û gavên tevgera Kurd hatine avêtin dîrokî ne. Mixabin dewletê hê jî tu gavên şînber navêtiye. Divê girtingeh bê valakirin. Hevjîna min yek ji girtiyên nexweş e ku 14 sal in jî girtiyê. Gel li bendê ye ku dewlet gavan bavêje. Hatice Uyar got ku Bahçelî bi xwe got, Bila Abdullah Öcalan bê meclîsê û biaxive. Me şertên xwe bi cih anîn, lê ew hê jî bêdeng in. Em jî xwe û ji Birêz Öcalan bawer in. Lê wan hê ji tu gavên şînber neavêtine. Ji bo ku em Em ji wana bawer bikin divê gav benavêtin. Hê jî tahliyeya girtiyên ku 30 sal in razane li hundir de girtîne ne tên astengkirin. Girtiyên nexweş bernadin. Ma em ê çawa ji wan bawer bikin? Heke bixwazin Kurd ji wan bawer bikin divê gavên şênber bavêjin. Eger rast dibêjin divê Birêz Öcalan demildest azad bikin. Bertekên li hember êrişên Îsraîlê yên li ser Îranê. Piştî êrişê Îsraîlê ya li dijî Îranê Sekreterê Giştî ya Navnetewiyên Yekbûyî Antonio Guterres fikarên xwe yên kûr anîn ser ziman û Îsraîlê şiyar kir ku ew êriş wê bandorê li hevdîtinên Tehran û Washingtonê jî bike. Desthilatdariya Ummanê jî êrişên Îsraîlê yên li ser Îranê şermezar kir û got, Ev êriş dikare bibe sedema ragêşiyên mezin. Niha di navbera Tehran û Washingtonê de hevdîtin hene. Hewldanên çareseriyê dîplomatîk hene. Divê Îsraîl van hewldanên aştiyane provoke neke. Wezareta Karên Derve ya Erebistana Siûdî jî daxuyanî da û êriş bi tundî şermezar kir. Wezareta Erebistana Siûdî bang li civata navnetewî kir û Konseya Ewlehiyê kir ku demildest êriş werin rawestandin. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Urdunê jî hişyarî da ku ev kiryarên qîrkirina rewşa ewlehî û aramiyê herêmê dixe metirsiyê. Divê civata navnetewî bi taybetî ji Konseya Ewlekariya NY rê li ban va êrişna bigire. Wezareta Karên Derve ya Îmaratê jî daxuyaniyek da û got, Riya herî baş çareseriyên dîplomatîk in. Divê Konseya Ewlekariyê bikeve dewrê û êrişên Îsraîlê bide rawestandin. Wezareta Karên Derve ya Endonezyayê jî ragihand ku êrişê Îsraîlê wê aloziyên herêmî zêde bike û dibe ku şerekî berfirehtir bide destpêkirin. Wezaretê bang li tevayî aliyan kir ku êrişan bidin rawestandin. Wezîra Karên Derve ya Japonyayê Takashi Iwayê jî êriş bi tundî şermezar kir û banga rawestandina êrişan li aliyan kir. Iraqê êrişa Îsraîlê bi tundî şermezar kir. Hikûmeta Iraqê êrişên Îsraîlê li ser Îranê bi tundî şermezar kir û hat gotin ku ji ber ku ev binpêkirinên eşkere ya pîvanên bingehîn ên zagonên navnetewî ne. Bi taybetî jî ev êriş ku dema danûsandinên Amerîkî û Îranê de pêk hatiye, li ser aştû ewlekariyê de xeteriyê diafirîne. Hikûmeta Iraqê ragihand ku ne tenê bi daxuyaniyên êriş were şermezarkirin, divî qada navneteweyî helwestê bigire û rê li êrişan bigire. Iraqê bang li Konseya Ewlekarî û Navneteweyî kir ku bi avayekê lêzgîn bicive û ji bo rawestandina êrişan tedbîran bigire. Daviyê de ji hikûmeta Iraqê hevsoziya xwe ya bi gelê Îranê re anî ser ziman. Trump, Êriş wê hî bêtir bi rehm bin. Trump têkildarê êrişên Îsraîlê yên li ser Îranê daxuyaniyek got da û got, Di hêla hazir de mirin û hilweşîneke mezin rû da. Lê belê ji bo bidawîbûna vê komkujiyê hîn dem heye. Êrişên bê yên tên plankirin wê hîn bi rehm bin. Ne hîn bêtir mirin, ne hîn bêtir hilweşîn. Bêyî dereng bikeve bikin. Îsraîl, Qonaxa destpêkê temam bû. Îsraîlê diyar kir ku qonaxa destpêkê ya êrîşê li ser Îranê temam bûye. Di daxuyaniyê de hate ragihandin ku bi dehan balefirên şer tevlî êrîşê bûn û hate gotin, navendên nukleerê yên li herêmên cuda yên Îranê jî di nav de gelek Hedefên leşkerî bûn hedefa êrîşan. Îsraîlê got qonaxa destpêkê ya êrîşan temam bû. NATO, êrîşê Îsraîlê ya li dijî Îranê yekalî ye. Sekreterê Giştî ya NATO'yê Mark Rutte êrîşa Îsraîlê ya li dijî Îranê weke çalakiyeke yekalî nirxand û DYA jî Di nav de banga kêmkirina ragêşiyan li şîrkan kir. Rot got ku a rast rewşekî pir lez pêş ketibû. Ew çalakiyeke yekalî ya Îsraîlê ye. DYA jî di nav de li gorî min kêmkirina ragêşiya ya gelek şîrkan jiyanî ye. Di êrîşên Îsraîlê de 95 welatî birîndar bûn. Berdevkê Komeleya Heyva Sor a Îranê Mukteba Xalîdî derbarê bîlançoya êrîşên Îsraîlê yên li ser Îranê de agahiyan bi ajansê Tesnîm re parve kir. Muktebî Xalîd Mukteba Xalîdî da zanîn ku di êrîşên danê sibehê de 95 welatî birîndar bûn û rakirine nexweşxaneyê. Li gorî heman agahiyan Mukteba Xalîdî karmendek yê Heyva Sor ya Îranê di êrîşan de jiyana xwe ji dest daye û karmendek jî bi giranî birîndar bûye. Mukteba Xalidî destnîşan kir ku xebatên beşa lezgîn ya komeleya li 12 parêzgehên welêt berdewam in. Hêjayî gotinê ye ku di saetên zû yên sibehê de Îsraîl bi dehan mûşek û balafiran êrişî gelek deverên Îranê kirin. Encamê de fermandar û rayederên payebilind hatin kuştin û gelek kes jî birîndar bûn. Di saetên nîvro de Îsraîlê carek din êrîş kir. Li gor çavkaniyan vê carê Îsraîlê êrîşî balafirxaneya bajarê Tewrîzê kiriye, darberê jiyanan ziyanan de agahî nehatine stendin. Tê gotin ku Îsraîlê li Şîrazê jî êrîşek pêk aniye. Ji bo girtiyên li Herêma Federal a Kurdistanê daxuyanî hat dayîn. Komeleya Hiqûqnasan ji bo Azadiya OHD, Komeleya Mafên Mirovan IHD, TUAYDER û Baroya Amedê ji bo girtiyên ku hemwelatiyên Tirkiyeyê ne û li girtingehên Herêma Federal a Kurdistanê tên girtin daxuyaniyek dan. Li ser navê saziyan Parêzer Muheddîn Muguç daxuyanî xwend û got, Gelek malbat ji bo ku xizmên xwe yên ku ji demek dirêj e ji wan agahî nagirin ser li IHD û OHD dane. Di serledanên malbatan de li ser mijaran wekî gelo xizmên wan yên girtî dijîn an na, eger di girtîngehê de bin bi çi sûcdarî yan hatine girtin? Gelo mafê wan yê darizandineke adîl hatiye parastin an na? Û mercên girtingehê çawa ne? Agahî xwestin. Parêzer Muhittin Muguç her dawî got, Me nameya malbatan ya berfireh ya agahdarkirinê bi Wezareta Edaletê ya Herêmê. Federal a Kurdistanê re parve kir. Em hevî dikin ku wezaret di demek pir nêz de agahiyan bide û me û malbata. Dewleta Tirk û HTŞ hewl didin bi rêya DAIŞ'ê Amerîkî razî bikin. Li gorî nûçeya Navenda Lêkolînên Stratejîk a Kurdistanê, di serdema Kolen de Erebistana Sûdî ambargoya aborî rakir. Vê jî dewleta Tirk a dagirker aciz kir. Piştî ku HTŞ Şam kir destên xwe, Tirkiye bi rêya MIT'ê xwest desthilatdariya Kolanî bin ve bibe. Lê Amerîkî û Erebistana Sûdî ketin nava liv û tevgerê û Tirkiye ber berteref kirin. Navend Navend dibêje, piştî hevdîtina Kolanî û bi Trump re Riyadê, Amerîka û Kraliyeta Sûdî ambargoya li ser Sûriyê rakirin. Hem şîrketên Erebistana Sûdî li Sûriyê dest bi kar kirin, hem Amerîka, Brîtanya, Fransa rewşa Sûriyê ji nû ve nirxandin û Piştgirî dan Kolanî. Çavderên siyasî gotin ku MIT'ê ji ber pirsiyarên îstixbarata Şamê re talîmat daye ku ji bo razîkirina Amerîka bêjin ku Tirkiye li dijî çetên DAIŞ'ê têkoşînek dijwaran dijwar dike. Desthilatdariya Şamê û ne ji îstixbaratên Amerîkî, Îngiltere û Ewropa ji MIT'ê Tirkiye bawer nekirin û dizanin ku Tirkiye ji roja pêşî de çeteyên DAIŞ'ê destek dike. Li Serekaniyê di navbera komên çeteyan de şer rû da. Li gorî agahiyên ku çavkaniyên leşkerî dane ajansa, ji du êvarê û heya niha li gundê Erîşa yê bajarê Serekaniyê yê dagirkirî şer di navbera çeteyên Koma Sultan Murad û Elemşat re rû dide. Çavkaniyan diyar kir ku di şer de çekên navîn û sivik tên bikaranîn. Derbara windahiyên çeteyan de tu agahî nehatine girtin. Guhdarên hêja me nûçeyan di nava rojê de pêşkeş kir, bimînin di nav xêr û xweşiyê de.